عادتك عادتك. Em dibêjin serok çîkê me yî û baş û wela em dixwazin bê berdan. Wê îşela yê tişkî mezin çêbibe. عادي عادي خلاص مشان حلا صالح محمد ونهى صالح محمد وعلا صالح محمد. ماما شوف صاحبه. تحملت التواقيع لانه طلع يصير لنا الافضل. لانه الحزينه شوي قادرين انه عايشين بالاسوء بس نطلع نعيش نساوي الافضل، غادي نطلع يصير الافضل، تصير حلول كثيره وتعيش العالم بامان اكثر. هالحز العالم عايشه بقلق. مي عرفانه لا من هين ولا من هين، شلون عايشه ما تعرف. إيه مفتاح السلام ايد عبد الله اوجلان، يعني شلون؟ مجرد انه قاعد هذا بس على طريقته شويه عمرت، بس الحزينه شويه الوضع مو مثل اولي. Hemleya ku em rabûne pê ji bo azadiya Rêber Apo komkirina emzeya. Ji xwe em jî cihê xwe dişê şopandina kar û xebatê ku tê meşandin îro bi vê hemleya ku em pê radibin. Ji xwe em dibînin îro birhekî wilo mezin hemû miletê ku îro îmze ji wan tê komkirin ji xwe çi mukewinê ereb dibe, çi mukewinê aşûr dibe, çi mukewinê kurd dibe, hemû mukewînat em dibînin îro wilo birhekî berpirsyartî wilo nêzîk dibin îmzeya wilo îmzeya bi rehetî wilo didin. Îro her kesî em dibînin îro bi fikr û felsefa Rêber Apo bawer kiriye, bi wê baweriyê jî bi wî rihî jî nêzî vê hemleyê dibe. Felsefa Rêber Apo ji bo hemû dinyayê. Ji xwe em dibînin îro dinya matmayî mayî li vê fikrê. Her girtiyek mafî wî heye ku hevdîtina bike bi malbatê xwe re, bi muhamiyê xwe re, parêzerî wî derbasî cem wî bin. Lê îro em dibînin Serok Apo mehrûm e ji hemû van mafê ku girtî bi wî mafî tev digerin. Îro Rêber Apo ji wan hemû mafa em bêjin mehrûm e. Spîtî gotin em herin hevdîtina bi Rêber Apo re bikin. Çû Îmralî lê ema heta ana ti helwest nediyay nîşankirin, nediyay diyarkirin. Em dibînin Spîtî îro bi erkê xwe re nabe. Yanî bêdeng e. Em vê bêdengiyê çi jê fêm dikin ku ew îro bi wî erkî re nabe, mafê girtiya bi dest naxe, zelal nake, tiştekî eşkere nake. Îro şirîk e bi vê kompleya ser Rêber Apo ji hemû dewletên navnetewiyê ku ser Rêber Apo îro ew jî CPT xuya dibe û ew jî şirîkê vê biryarê ye. Dewletê dinyayê naxwaze vê yekê, naxwaze hevdîtin bi Rêber Apo re bê çêkirin. Ji ber nas dike hemû milet îdîn gihayî wê asta zanebûnê ku Rêber Apo ew riya çareseriyê ye. Lê em dibînin dewletê dinyayê çareseriyê ji Rojhilata Navîn re nayê xwestin. Naxwazin wê çareserî bide avakirin. Ji ber hemû dewlet mesalihê wan di va pirsgirêkê ê ku çêdibe li derdorî me û li cem e. Li hemû dinyayê dixwazin timî şer neyê rawestin. Timî şer hebe, timî pirsgirêk hebin. Ji ber wilo îro em dibînin Rêber Apo ji hemî mafê xwe dûr e, heta dîtina ku dihat dîtin jî berê ana ew dîtin jî ji parêzerê xwe re nahêlin parêzer jî wî bibînin. Ji ber ku çi axaftinekê ew hevdîtinekê tê kirin hemû dinya pê bandor dibe, hemû milet Girêdana wî bêtir pêr dibe ji ber riya çareseriyê Rêber Apo. Spîtî derbasî Îmralî dibe û hevdîtin nayê kirin, hemû milet li ser piya ye. Yanî em jî dibêjin wek milet em nerehet in. Ji ber Rêber Apo îro di zindaniyê de ye, di bin îşkenceyek giran de ye. Mezen em nizanin bê ka rewşa wî a tendilostî ji ber temenê xwe bi emr mezin e. Însanekî wilo Gerek bi baldarî nêzîkî wî bibin. Lê em am nas dikin dewletek faşîst e. Pir giran li ser serokatî tê ji ber nas dikin ew fikrî wî, ramanî wî, zanebûna wî xeteriyeke li ser wan dişekilîn. Ew riya çareseriyê yê ji Rojhilata Navîn rê ji ber wilo ew îro bi wê xeteriyê dihisin. Nema dizanin bê bi çilo bi çi rengî serokatî îşkence bikin. Em jî dibêjin em wek milet em ti carî rehet rûnanên, rehet ranazên heta ku em azadiya Rêber Apo bi dest bixin. Dewletê navnetewî yê ku komplo li ser Rêber Apo çêkirin ti carî û ti carî jî nafikirin bi ne bi tendirustiya Rêber Apo ne bi azadiya Rêber Apo. Em dixwazin wek milet, wek civak, wek jin em hemû destek bin ku îro em azadiya Rêber Apo bi dest bixin ji ber azadiya Rêber Apo azadiya jin e, azadiya hemû cîhanê ye. Em nas dikin însanekî wilo bi temen mezin gerek însan bi baldarî nêzîkî wî bibe, rewşa wî tendilostî şî ekîd û mueked ne gelekî baş e. Ji ber ewilo em gerek bi hesab, bi hesas, bi bi baldarî em jî em karibin bi rihekî mezin em karibin derkevin bi hemleya bi hevdû destek bikin ku em îro karibin azadiya Rêber Apo bi dest bixin. Ser fikr û ramanê Rêber Apo ku îro em tekoşîn dikin, me xwe gihandî vê astê, em dibêjin em ê pergala Îmrayê bişkenînin, Em ê azadiya Rêber Apo bi dest bixin. طالعين حملة تواقيع مشان نقعد عبد الله اوجلان ان شاء الله مشان يطلع من السجن تعطونا اسماءكم والتوقيع واضحة حمد الشيخ علي واضحة حمد الشيخ علي واقع الوداد لا. زين. بسم الله.